Doktor Welîd Şêxo endezyarê zanyariyan, pisporekî di vî warî de gelekî jê hatiye, ji Almanya hatiye li stûdyo mîvanê min e. Doktor tu bi xêr hatî. Êvar baş. Baştir. Doktor tu di vî warî de kar dikî, di mecalê ewlehiya zanyariyan, malûmatan de kar dikî û idî me dît li Libnanê şerê pêcer çêbû, di destê xelkê de hatine teqandin. Ev çi şer e? Ev ev çi teknolojî ye ku telefonan di destê xelkê de diteqînin doktor? Ev çi ye? Kak Dilbixwîn ew şerê klasîkî berê ku du esker hember ev bisikinin û şer bikin û li ser xakekê ya li ser sînorekê ew tişt derbas bû. Îro em beşdarî yanê xelekek nû bûne, beşdarî qonaxek nû bûne û beşdarê şerê Zanyarî şerê bi rêya elektronî tê kirin. Helbet girêdayî bi îdara elektronî berê tê naskirin nîne yanî ew tiştekî din e. Lê hev nav ev şer bi rêya kompûterê tê kirin. Yanî ne pêwîst e tu herî ser xak şer bikê. Tu kanî bi rêya elektron arta şerê xwe bibê berdewam bikê û ev tiştî em dibînin ev rojanan tên yanî. Baş e ev pêcer çi bû ev pêcer? Her kes meraq dike. Her kesî tiştek li ser Teqandina van van cîhazên pêcer got ku destê endamê Hizbullah de teqiyan. Ev çi ye diktor? Ev çawa diteqe? Dîrokê pêcer tê girêdan bi ew sînaetê yabanî nav lê digotin Tamagoçî. Demê me di Telekom de kar dikir li Almanya ba me Tamagoçî hebû. Ew wekî yanî sistemeke wekî ew ye Em karin bibin ew cîhazê di lasilkî nav lê dikin. Têgihişte? Ew cîhaz helbet batariyê dixwe hene. Wekî hemû mobayl û hendiyê di me dest me de batariyê di wan hene. Ev bi rengekî taybetî demê Hezbollah biryarek derxist ku ji mobayla dûr kefin, tiştine nû dest xwe bînin. Ew fikirîn ew cîhaz nû bînin. Vêca Îsraîl ev xwest ev xwestekê Hizbullah da da berçav bi mehanî bi bi şêwakî kompaniyak ava kir ku bikanê bi hinek em bên komponent nav lê dikin çê bikin ê ê ji bo pêcer tê da ew batariyê werê teqandin yanî madakî teqanî di hundir batariyê de heye. Helbet tê pirsîn yanî hemû batarî tên teqandin? Na. Ew madakî kirin hembir hindir wa batariyê ku ew peycer ew cîhaz heger germ bibe ew batarî germ dibe. Helbet li vir pirs çawa em kanin va batariyê germ bikin? Na na telefona dest min de heye telefon. Na her batariyek germ bibe tê teqandin? Helbete na. Her batariyek germ bibe nê teqandin. Lê her batariyek mirov kanê germ bike. Çawa germ dibe? Heger em dibînin komputer jî wiha ye û mobayl jî wiha ye, heger te bêtir bi şûl banî, te bêtir kar hanî, yanê pir program bibor paralel te vekir. Wek niha çê dibe heger te Facebook, WhatsApp û nizam çîk û înternet û YouTube hemû bi hev re vêxist, balê xwe didê mobaylê te germ dibe. Xêr e ji ber ku prosesor î mêjî ev mobayl û ev tiştên elektronî heger te bêtir kar pêk anî wekî mirovê zêdetir hemlê wî pir bibe xwe dide. Ev jî cîhaz jî germ dibe. Ew xwedayên wî yanî germbûna wî wan bi lê pê em bêjin bi taybetî ba Hizbullah çawa çêbû bi hin wext hin kat Pir SMS û pir mesaj bi rêkê ew cîhaz bi rê kirin ji bo prosesor germ bibe û her wisa batarî germ bibe û helbete ew mada teqanî kirine hindir wa batariyê û bi wa rengî jî teqandîn kirin. Behsa Emn el Qewmî tê kirin doktor ya di warê teknolojî di warê zanyariyan de. Belê. Ev çawa çi ev çi ye ev? Mesela Emn el Qewmî ya zanyariyan ya teknolojî çi ye? Bi rastî roj bi roj yanî helbet niha dinya bûye yek gund weke em rêya înternet dibînin. Hemî bi hev hatî girêdan, network çêbûye em tev bi hev hatine girêdan. Ev girêdana esil de Amerîka dest pê kir, înternet çêkir di sala şêstî de bi rêya wezaretê beravanî çêbû ev 20 30 sala veşirtî bû. Yanî înternet nenatibû naskirin. Destpêka nûdî. Derket dinyayê. Vêca em ji xwe re bifikirin Amerîka çiqas li pêş e. Heger bikanîba sirrek wek wê derxistana piştî 30 salî, helbet beramberî wî tiştine ji wê bêtir hene. Me ev tiştî dît ji ber ku min kampaniya Alman de jî kar kirî, kampaniya Amerîkî jî kar kiriye. Amerîkî deh panzdeh salan pêşê Ewropa ne. Pêşê dinyayê ne herhal. Helbet. Pêşê bi kar tînin. Piştre Piştre derbas dikin lê tiştek xwe nû hene. Yanî ji wê pêştir heye. Yanî ji înternet pêştir heye. Yani ez karim nimûne nimûne bêjim. Hard hard drive ya em bên nav lê dikin ew ê melûmata ser dîdinin hard drive. Bi Elmanî dibêjin Festplatte. Festplatte. Ew Festplatte heger tu şireyê de bikî yanî ger nabe tu çekî ji ber ku tu çiqa em bêjin ew tişta bavê çopê Melefata der ew narin çûpê, ew dimînin, kanin derxin. Yanê birêka îstîxbarata kanin wê derxin. Şirê de program hene çar taqan kanê bike. Bawar bike CIA heft taqan kanê bike. We vê çi qas teknolojiya Amerîkiya û Îsraîl bi pêş de ye. Ev yek. Mesela emn el qewmî çû tê. Yanê dest hîro qarsane bi rêka înternet pir dibe. Berê yanê ez kanim bêjim yekem qarseneyê her mezin Sala 2000 a çêbû li Aprîlê vîrusekî yekî xwendekarekî Filîpînî nav lê kir Elavio derxist dinyayê di her di rojekê de 24 saeta yanî dinyayê hemû kir alarm yanî îşekî gelek mezin zirarek mekin da ekonomî. Lê wê wextê ew mirov girtin helbet me re kanê me re zanî kî ye em wekî endezyar dizanin ew tişt ji ku derketiye. Têgihîşte em gihîştin pişt wî piştî rojekê ew mirov nikanîn hanîn em bibiran hepsê ji ber ku tu yasa tune bû. Hîro yasayê înternet heye, hîro her tişt heye, dezgeh hene înternet jî ew dikin. Wekî pirsa te yî taybetî emn qewmî em bêjin ser emn qewmî li Kurdî. Heger her tişt bin destî kontrolê endezyarê Kurd de bin. Dikanin xwe biparêzin. Yanî nimûneke ez dikarim bînim ziman. Îro em em Windows bi kar tînin. Windows sistemeke vir dibên not open source. Yanî kilîtkirî ye. Em nizan çi dî çi da çî bûye, çi dî çi da heye. Linux em ê ya Linux vir dibêjin bi almanî hew open source e, vekirî ye. Em karin derbas bin detaya çawa çê bûye, çawa ava bûye, heta dî çi kefin bi kêfî xwe bigewirin. Nimûnekî li vê dikanim bêjim. Wezaretê Berevaniyê Amerîka ji Wezaretê Berevaniyê Siûdiyê re sistemê Unix bêmkin çêkir. Tê de yek data hebû dehe salan çi karê Wezaretê Berevaniyê Siûdiyê yek kopî diçû Pentagon. Li vir bê ku xelkê bê xelk zanibe bê endezyarê Siûdî ev tişt bizanibe. Ji ber wê ez dibêjim yanê endezyarê Kurd î di beşê zanyarî de bawe me pêwîst e helbete gem bikanim xizmet bikin ji bingehekî platformekî sistemekî elektronîk ji bo Kurd werê bo Kurdistan werê avakirin ev gelekî pêwîst e û tişt yasayê dinyayê jî alîkar e ji bo tiştî re. Helbet dezgeh hene wekî ICANN em bêjin IANA ew tiştî kontrolê înternetê hemî dike. Ev ev têkilîkî gewre gerek werê çêkirin. Nebera hîro em bêjin kongir mezin çêdibin aliyê asayîşê zanyarî de Kurd dibê beşdar bin û ez dibêjim Helbet her tiştî her pêş werê kirin dibe hemî teknolojiya bikefê destê Kurda gem bikanim xwe ji qersanê elektroniyê û ew cerîme bi rêya înternetê çêkirin xwe ji we tiştî bikanin xwe biparêzin. Doktor, niha yanî em 100% Belê. Sirrê me di van van deran de hebin em nikarin 100% biparêzin. Helbet. Dema hinek hebin bixwazin dikarin bi rehetî derbasî van sîstemê me yên. Helbete, helbete. Ez ez hîro li Kurdistan im. Ez bi hêvî me guhartin hatibin çêkirin. Saya 2004an hevdîtinek bi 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 kovarê Golan re min çêkir. Min behsê vê kir yanî. Behsê ew tiştî dikanibî xwe biparêzê. Yanî min pir didît hinek wezîran ez kanim tişkî bi aşkere bêjim. Vîzît kartê didan min, business card. Nivîsandibûn emailê wan Yahoo. Yahoo sistemeke di destê Emrîkiya de ne destê Kurda de. Yanî hemî tiştî em pê kar tînin bi rêka sistemê derva tên meşandin. Îro ev e dibêjim çawa em kanibin xwe biparêzin dîsa dibêjim dibê sistema Kurdî, platforma Kurdî têkevê destê Kurdan. Kurd ava bikin va tiştî û em em yanî gelek pasporê Kurdî hene. Endezyarên Kurd, gelek hene. Kurd di vî warî de gelek hene. Gelek hene. Ez dibînim tu beşdarî gelek konferansên navdewletî dibî di vî warî de. Zor spas Doktor Welîd Şêxo endezyarê zanyariyan mîvanê bibûyî. Spas doktor, mala te ava. Spas.